Belê nuha em li komelgeha Girzerk in, gorreka bi kom li nava bîrekê de hate dîtin. Ji du rifata heya bi sê rifata li nava vê bîrê de heyne. Ji ber ku ev rifat tête gotin yên Êzidiyanê di serdemê DAIŞ'ê ne, li nava bîrê de hatine şewitandin, term li diyar in, hestîk li diyar in, lê heta vê gavê nehatine aşkerakirin nasnamên wan, bi tenê tête gotin xelkê komelgeha Girzerik in, lê li vê komelgehê piştî borîna şeş salan ser bê karesata Şingalê de hîş gorên bi kom dihêne dîtin ji deverên cuda cuda Ê Şingalê li wî serdemî li vê komelgehê de şer kiribûn. Êdî da ku zêdetir em xelkê vê komelgehê wergirin, hek tu ji me re behs bikî, ev hewşa kê ye, mala kê ye û çend rifat in, tête pêşbînîkirin çend rifat heben? Gelekî bi xêr hatin ser çava. Ev mala Kemalê Rostê ye. Ev rifat neyt xwe yên malê ne. Ê xelkê Girzerêkinê dê zidiyana wextê daiş zaniba ev kuştina û berdana qestelê de û şewitandine jî em hewiyê di wan nizanin. Em nizanin ê dikêne bidebit. Bes heyna meqberê dijî hene yê cemaî jî niha wa li aliyê şerqî li ba mala Şêx Hisên êk heye li ber satir hene zaniba Vêca kuştine û berdane qestela de û li qestela de jî şewitandine û ji wî çaxî û heta niha ne yekî hajê hinê me divê bi rêya rûda û dengê me bigihe alimê û dinyayê ev minezimat bên van rifata rakin û ne besê di girzerêkiptinê ê şingarê himî ka çend mane me divê bi rêya rûda û dengê me bigihêya xelkekî û ev minezimat û ka hikûmeta me Bi van rifata ve bên, van rifata rakin û bawer bikin ne êkî hajê ma hene û bawer bikin ne êk şuxlekî ji me re dike û zaniba em id îhmalkirîna ji çend tişta himî ve. Zor spas bo te. Belê li vê derê xelkê gund li vê derê amade bûwa ji ber ku hîj xelkê vî gundê venegeriyaye. Mam heke ji kerema xwe tu ji me re behs bikî ev Rifatê hatîne dîtin li vê çi bête kirin da ku nasnamên wan bêne eşkerakirin ji ber ku dibêjin êzidî ne. Lazim e vê vê xwînê wan fehsa xwînê wan bigirin û bên ven rofatê eşkeran rakin wê dijî hene pêşe girtê pêşe şekil dora min cemaha van xelkê Girzerik li Girzerik de û ev eşkeran me dîtin va hestî xwe ya ne sê çareke tê de ne sê ne çar in zilam nizanê çend in li bîrekê de ne û me Ji ber ku ji nû hatiye dîtin ev. Nû me dîtiye nû vê nexlê hatiye dîtin wê tel'a hûn derketîn û me dîtine û cemaeta a Yebeşê a wan hate pîşî me kirine û me dîtine û. Her tu ji me re behs bikî yanî li vê çi bête kirin da ku nasnameyê di van bêne aşkera kirin? Tê bi Xwedê ne fahsa û ewa mesel fahs lazim e bên rakin û fahsê zanibin êd kê ne û çawa. Zor spas bo we. Belê ev rifat ji aliyê şervanekî YBŞ'ê ve hatine dîtin. Piştî agahî gihandiye Rûdaw weka tîmê Rûdaw li gel Hejmareke ji xelkê gund em hatine vî cihî û heta vê gavê jî nasnameyê di wan nehatine aşkerakirin.